Dembaş bînerên hêja ez yê li pêşangehên torombêla gelek caran ev gazdeş li beşek ji şofêran hatiye kirin. Taybetî li vê dîmahiyê demê ku kesek torombêlekê dikirîtin divê wê torombêlê tehwîl ket ku li ser navê kesekê diye dê telefonê bû ket ez daxwaz dikem ku vê torombêlê tehwîl keme ser navê xwe. Ev vê torombêl ser navê wî daxwaza hindek para diketin. Ev gazde geheştîne me û her dîsan gelek babetê din jî nava pêşengên torombêla hene. Em niha li dîwanekê ne. Gelek caran wextê bazar nebît ev bayî şarî an jî bêjîn ev ê ku li pêşangehên torombêla lê kom bin û behsê bi giştî bazarê tête kirin. Em bizanin ka sohbetê tune li pêşangehên torombêla çi ne bara tirê çi babet tête azirandin. Berêz demê te baş bîtin. Halê hazir ev dîwana hîn tê de hîn çi sohbet dikin? Belê pêşê bi xêr bin bena pêşangehên trombêla li Dihokê. Xwedê sohbetê me hema ma siyare ne me çi bazarê dînî ne çi sohbetê dî me nîne ne ma sohbetê me ser siyaran e û ev e pindê ye û ev e wisa ye û hema sohbetê me ev e ne wekî dî çi sohbetê dî me nînin ne ma ve bazar çekê sist e û Bazar bes giştiyê sist e ne bes hema ku tu bêjî li pêşengeha an li erdekê dî li hemî erda pêk ve ye. Wekî dibêjin eve ya vegir ev êşanê. Hemî erda bazar nîne. Yê sist e an jî bêjin hatîne xwarê trombêl bînige bazar çawa ne? Trombêl heta hedekî yê hatine xwarê bes ne li wî astî ew astê xelk cihê zir diketin. Bes pandek trombêlê teyên wela gelekê teyên trombêl dixwe bi xisara nafiroşin. Gelekî te jî mihtacin mecbûrin difiroşin xisara difiroşin. Belê. Belê. Berez ew ev çend heye li nava pişangê trombêla demê ku kesê trombêlekê dikerît ev ê trombêl ser navê daxwaza pare diket heta ku bû tehwîl diket ev ev tişt heye li vîrê. Belê. Nisbet evî tiştî ez bêjim ev Diyarde li Dihokê nîne. Îhtîmal e li dewrûberê Dihokê hebitin. Bes li Dihokê bi xwe min min bi xwe gulê nebûye heqîqeten. Min bi xwe gulê nebûye ev tişta ku tu bêjî yekî got bîtin tu rê an para de min heta ez trombêla xwe tehwîl dikem yan tu rê ey ê ji bo min trombêlê tehwîl key para bide min ev tişta min gulê nebûye. Rastî li Dihokê de min gulê nebûye. Îhtîmal e min a gulê boyî bes çawa min a gulê boyî meselen Kabrayek meselen dibîjtin ez yê Şingarê min mesref nîne ez bêm ez dêm tehwîl kem bes min mesref nîne ez bêm ez dêm heke tu heqê rêka min bide min hatin û çûna heqê rêka min bide min min ev ya gulê bûy bes ema êk bîjtin îcbarî trombêla ser navê min tu rê hindê de min ev tişte ne em qebîl keyn û nîne jî dihokê das min hajê nebûye. Babetê qista çawa ye? Gelek caran ev gazde jî tê kirin, ev kesên trombêla bi qist kirin, qistê wan nayên neve, kêşe tê de dirust bin. Belê. Nisbet babetê qista, nisbet babetê qista heta nike wextê ev arîşê hikmeta xarê bi me çêkirîn ser ratiba extê ratib neên xelkekî îhtîmal e yanî bijmete Mûçexorê zehf e li herêmê de. Wextê pare nebitin, mûçe neêtin, feqîrî di pare xwe ji kîrê de tin. Çi dahatî dî nîne ew biketin. Mesela êk muwazif e ê pîviya ratibî ve. Wextê ratibê wî neyêt feqîrî ma dê ji kîrê de tin. Bes wekî dî bi gavê hindekê teyên bi xwe şûl dikin îhtîmala qistê di xwe den û çi mişkîle nînin. Vija evê ser ratiba ev xwe şûl am nîne. Ser ratiba îhtîmala ewana te ew texîr ken. Ku tu bêjî ku arîşe çêbûyne arîşe ez bar nakim çi arîşe çêbibin û meselen eger heyvekê texîr kir heyvadî bûne îna an bi heyvê dayê heyvadî neda ew wek bite wek new'a harîkariyekê bes nisbet arîşa ez pê nahesîm çi arîşe çêbûyn. Wekî dî jî ev mîn te ve ser ewî ev ê trombêlê bi xwe dikerîtin. Wextê ew trombêla xwe dete bi deyn an dete bi qist ew bila bi hesabata xiraka bi xwe biketin, bi hezra xiraka bi xwe biketin. Ev mesela vêga vêkî trombêlek da bi deyn zanîn sibayê deynê wî texîr bû, behiyek bû çêbû, tiştek bû çêbû, hadîseyek bû çêbû, hemî tiştê teyn. Vica heyvekê texîr bû, heyvekê kêm zêde ew nabite îşkal. Berê ev çend e tu li vîrê te bijîn ev te çi bazar kirîne? Xwedê bes istiqbeştî be ne ev me çi bazar nekirine. Bazara xwe wekî Sedoyê Ebdî gotî ev çend deke bi fedra amaten şûr xirêkê rawestiyayî. Ne ku mesela sewara min naçet aniya te naçet here marketê here sehbete heye. Here dikandarî fêqî bîne ev sehbete heye. Here bixwe erzaqekî bikire ev sehbete heye. Deyn newê hat û çû got wekî Sedoyê Ebdî gotî ji ber mesela ratiba. Hikmeta xwarê ev çend heyveke mişkîle bo me xistine navbeyna maaşê mûça xwarê bo mûça xwarê me navbeyna herêmê Kurd Iraqê de ev zehmete çêbî. Bazar piçekî rastiya ye vê gavê. Bazarê gelekî kêm bûye. Walla rizqe jî hinde care Xwedê ev di vê sîkê de vê evî de bî ber du sê heyveke rizqa ku hat Xwedê Teala rizqê jî îna dê îne. Walla elhamdulillah ve vê heyvê de me ev heyva çûyî pa esas nîne. Min du bazar kirin elhamdulillah şikir ji Xwedê. Spas. Wala tiştekî din jî tê kirin bijin gele cara bayşarî yek serêkê trombêl serê ku du giran dikin. Bo nimûne di trombêleke ez ê firoşim sed em bêjin defterekê. Dê tu dê bayşarekî dî defterek ku deha yekî dê te 20 yani heta gehîte yekî dî ev giran bîtin. Mijake ku amba bi sîka hurre û her kesekî bi keyfa xwe tu trombêla xwe firoşî احتمال camêrek dî bixwe işta kerîtin te münasiba da wî ew de te bay şerekî dî bilakis ev sîk pê ved bît hereke pê çêd bîte. Baş e bi xudanê me'razê baş e bu ew ê dikerî tu firoşît baş e yanî ku tu bijî serê ku dizdeken xwe ser şehnê nîne trombêl serê ku dizdeken. Hemî dibînin hemî vê gavê hemî zanin ka sera kîş trombêlê çend e. Û ka heqê vê trombêlê çend e û çendê tîn tu çendê nayînî te. Hemî zanin. Bes ema heke tu trombêlekî bi xwe bikerî erzan kabirayek bitin hindek fayde dire tu bideyê ew sehbeteka diye ew mewduekê diye. Sîka hurre û her kesekê bi keyfa xwe ye. Çi mişkîle di vêrê de nîne. Belê. Xwe wekî gotî jî. Tu jî li vêrê kar dikî. Halê halê hazir min vê pirsiyarê jî bikem. Belê. Kîş trombêla pitir bazar ser heye. Demeke dibêjin trombêlê sînî û evê nû hatî bazarê we baş e. Kîş bazar baş e? Hema trombêla minasib bîtin, heta defterê bîtin, 80 wereqa bîtin, defterek û 20 wereqa bitin. Nema li va hudûda ye bazarê vayê hey. Bazarê va trombêlayê heye. Ew jî li dîf parê xelkî ye, li dîf heqê wî ye. Ka wî çi heye dê bîkerîtin. İhtimala hindek me'razê tenê vê gavê trombêla 5 deftera û 6 deftera dide firotin adî çi mişkîle nîne. Buca her kesek ku dîf mîzaniya xwe, her kesek ku li dîf ew diya xwe mirov nizanîtin. Hindek cara xwedê hinda bazar têne kirin 10 defteran e, 12 defteran e tu nizanî. Hindek cara jî hindek bazarê tenê xwedê yek let siyara gav 80 were qayî tu neçê firoşî. Sîke ev e mirov nizanîtin. Bes ekseriye ew trombêl çitin eva bin defterê da bitin, defter bitin. Mesela yekî 60 wereqeyê ten mesela bêt bi xwe qist bikeritin heywana qistê wî bidetê ev ye heke wekî dî trombêla hemî erda hemî ciha trombêla biha erzan zêtir têne firotin ji ku trombêla ya biha giran. Bazar bû çendê tê kirin? Gele cara bijî bazarê dikin bû nî fereqê wereqekê çawa Ser vê çendê bê ew pisyara te berî gavê Seyda Ebdî kirî te gotî mesela vê tu dê sarekê kirî bi defterekê dê bifiroşî bi 110 êdî dê firoşî bi 120 bi 130 ev sihbete zanî kengî wasa ev polîtîkaya wasa bû wextê 2010 2011 û 12 11 hindîş 14 hêr ve vê ve xirekê ev sihbete di gele gele bo wereqekê ye bo du wereqa ye tu fol firoşî sê wereqa de kes hind ev wasa nîne ma mesela ez çim sarê vê gavê vê kirim mesela wasa were dê kirim 120 ez ram bijme dima Seydayê Sefer bijme 140 bixwe rake ev sehbete nîne Seydayê Sefer jî vê vê sîkê de heye wekî min zanet gele caba min ji wî bixwe kerîn min ji wî bixwe kerîn min wereqeka daye min zêdetir nedaye wereqeke wereqe nîve hinda ca nîv wereqe bixwe min nîv wereqe daye min a jê kerîn bo eşariye wekî min ez ez pêk ve verê başa nîv wereqeke wereqeke gele gele fola ve du wereqe de xwe de donî ama me yek deqle gel verê pasa de kerî her birazaya Seydayê Ebdî kerî bixwe bi jê kerî pasa de min jê kerî min çend gote min wereqe nîva bide min hêr ve zêdetir bi wereqe nîva neda feqîr çû fe'z kir îna çû bira fîterî çû bira sabaxî bira kompîuterî nêzîkî sî çilek lê serf kirin heta bo mîna ba hema satim el min helal min jê kir wexte bin min helal bijme 100 dolar 100 dolar bijme pê wexte min gote min helal xwedê wekîle xwe heqê sabaxî çend bil min heqê sabaxî bidite min helal biştem pêş wereqa jî wereqekê dî ferqê zêde nîne. Bazarê min hel gele tê kirin. Xwedî gele cara tê kirin li ser siyareka minasib bîtin tê kirin yani xudam zanîtin hindek ba eşarê ten. Min helal jî bes wereqekê talab kirin. Ne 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 şert e ihtimala ser trombêlayê te bi 10 wereqa jî nafiroşî trombêlayê dê 100 dolara firoşî trombêlayê dê 200 dolara firoşî trombêl zanîtin. Tu nizanî ka vê trombêlê ka çi ser e çi ser nîne bes Dîf min teldîf müşterî û bikirî û firoşyarî min teldîf wan her duka yanî ew li min te navbera we de muamele ye dê bi xwe muameleyê ken bija. Wereqek kêm wereqek zêde ew nabite îşkal navbeyna we de heket niyaz bin heke ji xwe êkê xaricî bêtin bi tekîd dê 100 200 dolara zêdetir bêjtin ku da ew jî îstîfadekî biketin. Gelek spas. Ser çava gelek. Gelek memnun. Bînerên hêja ve em dek saebetên ku rojane li nava pişangehên torombêla de têne kirin.